Bijîşkeke jin a Kurd li welatê Kanadayê bi riya lêkolînên xwe yên Bijîşkiyê de serkeftineka mezin a zanistî bi dest xist û xelateke navdewletî wergirt. Zanyara Kurd Dr. Arêz Cahanî got bi koka xwe ji Rojhilatê Kurdistanê ye û niha li Kanadayê de jî balê dikişîne ser lêkolînên li ser weremên herî metirsîdar ên Mêjî. Dr. Cahanî bi riya pisporî û xebatên xwe pêşketineke giring û berbiçav tomar kir û vê yekê di navendên tenduristiyê yên cîhanî de deng vedaye. Dr. Arêz Cahanî li bajarê Mehabadê yê Rojhilatê Kurdistanê ji dayîk bûye. Ew niha li zanîngeha Ottawa ya Kanadayê wekî mamoste û zanyar kar dike. Dr. Cahanî bi serkeftina xwe ya zanistî û bi destxistina vê xelata bi nirx bû hêviyek nû ji bo dermankirina nexweşiyên herî giran û metirsîdar ên Mêjî. Her wiha wê navê zanyarên Kurd di navendên zanistî yên herî navdar ên cîhanê de bilind kir.